Jînenîgariya Ehmedê Xanî Fîlozof û dahiyê mezin Ehmedê Xanî di esl û binyada xwe de ji Hekariyê ye. Lê malbat û eşîra wî ku jê re Xanî tê gotin, di sala 1562an de koçî Bazîdê bûne. Fîlozofê mezin Xanî di sala 1061ê koçî, di 1651ê zayînê de li gundê bi navê Dîza Sor Kizildîze ya ku girêdayê Bazîdê ve ye ji dayik bûye. Li ser ji dayikbûna xwe di helbesteke xwe de wiha gotiye: Lewra ku dema ji xeybê fek bû, tarîx 1061 bû. Xanî bi xwe di deftera binemala xwe de bernavka xwe wek Xanî gotiye. Bi vî awayî ew heta roja îro jî wekî Xanî tê naskirin. Xanî navê eşîreta wî ye. Navê bavê wî Îlyas e. Ew kurê Eyaz e û ew jî kurê Ristem e. Û navê diya wî jî Gulnîgar e. Malbata wî malbateke elît bûye. Hinan gotine ku ew di binyada xwe de digihêje Xalidê kurê Welîd lê ev ne rast e. Lewra Xalidê kurê Welîd tu zarokên wî nemane. Ew bê dûnda çûye ber rehma Xwedê. Ev peyva Xaldî, Xaltî an jî Xalidî pêşiya zayîna Îsa eleyhîsselam 216 de ji Kurdan re hatiye gotin. Di heman demê de ev peyva Xaldî ji Kurdên Urartuyan re jî hatiye gotin. Heta di wê serdemê de Asûriyan ji Kurdan re Urartu digotin, lê Kurdan ji welatê xwe re Bîan yanî Wan û ji gelê xwe re jî Xaldî digotin. Ew Kurdên ku dibêjin em Xalidî ne, ew behsa bapîrên xwe yên wê serdemê dikin. Lewra Xalidê kurê Welîd zarok nemane heta ku yek bibêje ez ji nesla wî me. Ehmedê Xanî di sedsala hefdan de jiyaye. Xanî serê pêşîn xwendina xwe li mala dayika xwe ji bavê xwe Îlyas hîn bûye. Ji jêderka rêzika wî hiqûq ya ilmê wî şerîet bû. Xanî di temenê xwe yê biçûk de ji bo ilm û zanistiyê hîn bibe derketiye rêwîtiyê û diyar bi diyar geriyaye. Di medreseyên Xelat, Bedlîs û Botan de xwendiye. Bûye dildarê Feqiyê Teyran û Mele Ehmedê Cizîrî, ew xwendin û hîn bûye. Di medreseyên Şamê, Helebê, Bexdayê de Hîpokratê fîlozof, Platon, Arîsto, Ferabî, Sehabendî, Suhrewendî û Mihyedînê Erebî xwendiye û hînê ilm û felsefeyên wan bûye. Di medreseyên Kirmanşahê, Îsfehanê û Tewrêzê de Elî Herîrî, Firdewsî, Omer Xeyam, Nîzamî û Camî xwendiye. Li Têhranê bûye heyranê tabloyên Manî. Heta ku tê de bi cih bûye boxçeya xwe ya zanînê têr û tije kiriye û vegeriyaye xwendegeh û hêlûna xwe ya Bazîdê. Bi taybet li medreseyên Sûriyeyê hînî felsefeya Yunan û li medreseyên Mezopotamya û Îranê jî hînî tesewuf, astronomî û teknîka pêşe bûye. Ehmedê Xanî di 14 saliya xwe de dest bi nivîskariyê kiriye. Tê zanîn ku di warê tesewuf, felsefe, wêşe û astronomiyê de desthilatdar bûye. Mamosteyê mezin Ehmedê Xanî di sala 1682yê zayînê de berhema xwe ya bi navê Nûbihara Piçûkan nivîsiye. Demekê li Cizîra Botan a ku navenda zanist û çanda Kurdan bûye, jiyana xwe lê berdewam kiriye. Berhema xwe ya bi navê Mem û Zîn di navbera salên 1693 û 1695 de nivîsiye. Wî pirtûkek a bi navê. erdê xwe de ya li ser pergala roj û gerestêrkan nivîsiye, lê ew pirtûka wî ji aliyê hêzên xêrnexwaz ve tê şewitandin. Ji bilî van, di nav xebatên xwe de du berhemên din jî nivîsiye. Ya yekem du cild a bi navê Eqîdetul Xanî Rehberê Sanî, ya duyem jî Eqîda Îmanê ye. Fîlozof û dahiyê mezin Xanî ku piştî Arîstoteles û Farebî wekî mamosteyê sêyemîn ê cîhanê hatiye pejirandin. Mamosteyê mezin Ehmedê Xanî piştî Cizîrê dîsa li Bazîdê bi cî bûye. Li vê derê di sera Îshaq Paşa de wek nivîskarê dîwanê wezîfe girtiye û xebata xwe ya zanist û çandî jî berdewam kiriye. Mizgefta ku bi xwe daye çêkirin navê xwe daniye ser. Gora wî ya pîroz di hewşa mizgefta wî de ye. Derbarê dîroka wefata wî de gelek niqaş û gotegot hene lê li gorî hinek gotin û helbestên wî yên ku bi hesabê ebcedê tên hesabkirin dîroka wefata wî zelal dibe. Beriya dîroka 1900 dan mizgeft û gora wî hêj nehatibûn nûkirin, li ser kêlikeke ya gora wî xeteke wiha hebûye, Tare xanî îla rebbîhî, wateya vê hevokê xanî firî bal xwedanê xwe. Ev hevok bi hesabê ebcedê tê neh Elîf yek, rê dusud, xê şesud, elîf yek, nûn 50, yê 10, elîf yek, lam 30, yê 10, rê dusud, bê dudu, bê dudu, hê pênc, kom 1121ê koçî, 1709ê zayînê dike. Di helbesteke xwe de jî wiha gotiye, Xanî beske were wîsal, pir zêde kir te ev qasal, roj xwe tilû daye îsal, bextê xweşî roj bi reş hat. Di helbestê de hevoka roj bi reş hat, li gorî hesabê ebcedê rê dusud, waw şeş, jê heft, bê dudu, rê dusud, şîn sêsed, hê pênc, elîf yek, tê 400, kom 1121ê koçî, 1709ê zayînê dike. Yanî her du hejmar jî li ser yek tiştê radiwestin û piştevaniya hevdu dikin ku mamosteyê mezin Ehmedê Xanî di berwara 1121ê koçî 1709ê zayînê de wefat kiriye. Xweda me ji feyz û zanînên wî bêpar neke. Amîn. Amadekar Zeynelabidînê Arîkele. Xanî xana xweza wêjeya me Kurdan, xaniyê nemir, xana feyz û zanînan.